Librajînin gulavî heme milawo Librajînin gulavî day gorî lawo Ser xadre belek çavî heme milawo Ser xadre belek çavî day gorî lawo Keç nowerin silavî heme milawo Keç nowerin silavî day gorî lawo Heme bina serberi heme milawo Heme bina serberi day gori lawo Libreşinin amberi heme milawo Libreşinin amberi day gori lawo Da zeri biçna seri heme milawo Da zeri biçna seri day gori lawo Miziska خوش miziska heme milawo Miziska خوش miziska day gori lawo Soru zerkir kulilka heme milawo Soru zerkir kulilka day gori lawo Mesken zava bika heme milawo Mesken zava buka day gori lawo Gelek spas. Gelek spas ji bo te jî deng her li dinê bi. Êvara bi xêr bîner û şopînerên hêja û delal hûn li kur bin li her çar aliyên Kurdistanê li kîja deverên cîhanê hûn li me temaşe dikin silav û rêzê me ji bo we hene. Bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê civata we ne. Mêvanê xeleka min hunermendekî dengxweş, xwediyê gelek strana ye û ji xwe strana wî herî navdar, herî tê naskirin û xelk jê hez dikin û bi taybet xelkên Rojava strana Şevê Dî. Mêvanê xeleka min ji xwe ji bajarê Tirbespiyê ye lê zêdeyî 25 sala ji dervî Rojavayê Kurdistanê ye. Hatî serdana Rojava me xwest wî bikin mêvanê xwe hunermend Sîpan Hesko ye. Mamoste tu bi xêr hatî. Gelek spas nav xêrê de bê. Tu demekî baş ji xwe te hatî Rojava. Dibêjim rojê te jî hindik mane. Erê sibê ez diçim. Baş tu bi xêr hatî û tu bi xêr her mamoste. Gelek spas, gelek spas. Ez jî spasiya te dikim. Ez îro goz mêvanê we me. Dest û hestê we sax bê. Vê grûpa delal. Spasiya we jî dikim. Gelek spas. Rastî demek gelekî kin bû li vê derê. Ez ez mecbûr im sibê diçim vegerime malê. Tu bi xêr biçi. Ev der jî mal e. Ez diçim malê. Baş dîsa jî ser sera û ser çava hatî mamoste. Em gelek kêfxweş in îro tu mêvanê programê me yê. Programê Avzem. Weke em dibihîzin mamoste tu pir caran tê Rojava. Yenî salê carekê ez bêjim tu tê. Erê vê carê careke bes ez bêhtirê nake ez du cara jî têm carna. Ne. Ez vegerime malê. Mala xwe. Tê mala xwe vêdekî ne. Têm hêlîna xwe. Tu gelek cara tu tê yanî xwest pirs kim û her cara tu tê tu guhertin li ba te çê dibin di roja ba de. Ew sedî seda. Her cara ez têm ez bêhtir dibînim tiştine gelek xweştir dibînim. Pêş dikeve yanî Ez 2022 cara yekemîn hatim. Yani anha gelkî bêtir serketiye. Tiştekî cude yani. Yani her carê tu tê guhertinên. Sedî seda. Gelkî xweş e. Baş em gelek kêfxweş in carekî din. Ji xwe tu xelkê Tirbespiyê. Ne. Gundê te? Ez gundê Girzîwan im. Tê ereba gotî Tilzîwan. Bes Ez tabi'ê Tirbespiyê me yani. Erê Girzîwan dibi tabi'ê Tirbespiyê wan. Tirbespiyê. Ti heta çend saliya xwe li wir bû? Heta temenê 13 14 salî. Min jê be dest çûm derket. Ha jê pê. Yani min got ez dibêjim ne min şaş nekirina 25 sal tu derketî. Eva 25 haktî bî 26. Belê. Te got jî wê çaxê em bi nexweşiyê derketine. Ne nexweşiyê. Hingî te dît Rehmetiyê bavê min kî nerehet bû. Bes em ne ji bo wê çûn. Bavê min berî hingî tê. Gelek cara çûbû Almanya. Ji bo di mesela doktor wan nake. Piştî carekê jê vegera got ka em ê herin me bi malîtî herin û ew wisa çêbû yani. Er yani wê çawê demê pir kêm milet diçû ez zanim. Ha, hinek gelekî kêm bû rastî. Gava em çûn jî miletê me gelek hindik bû li wê derê. Sûdê ji not û niha di hezara not û niha wî wextî bû. Baş. Ji xwe sibe tu diri û em me ecele xwe gihişt me xwe gihişte me got em te bikin mêvan baş e. Ha gelekî baş bû. Baş gelek spas. Spas ji we re jî. Em stranekî din jî guhdar kin, çi te guhdar kin? Em hîn jî li vir straneke ew jî berî sê meha min daxist ev stran. Belê. Ez ez vê stranê bêjim hêvîdar im ku bi dilê we bê. Hincî li vir şûna ter xuyayay Bîna miskatel her cihî vedayay Hincî li vir şûna ter xuyayay Bîna miskatel her cihî vedayay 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 Li ser levey gule malê tayê para te maya Beriya te dikim xalî li min valayay Beriya te dikim xalî li min valayay Li ser levey gule malê tayê para te maya Beriya te dikim xalî li min valayay Beriya te dikim xalî li min valayay. Hin jî li vir li wêne te dimeyzînim Çavên te daviyan û eşqê dixwînim Hin jî li vir li wêne te dimeyzînim Çavên te daviyan û eşqê dixwînim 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 Meya li vey te bi hedîka ez divaxwim Di nav pora te de tilya gerînim Meya li vey te bi hedîka divaxwim Di nav pora te de tilya gerînim Gerînim. Hincî li vir li ber çavim diçewtey Şûna tiliyê te dimîney ser sîngey Hincî li vir li ber çavim diçewtey Şûna tiliyê te dimîney ser sîngey Ser sîngey Ser sîngey Heger xewna min a bera bimeje Yan dojiha dibim bijîm li gel wê Heger xewna min a bera bimeje. Yan do ji hatibim bejîm li gel wê Li gel wê. Saet xweş, saet xweş. Deng her li dinê be. Ev strana te bû? Ez ji strana min a. Strana min berî sê meha heyam. Ez strana min daxistibûn gî. Ser malpera xwe YouTubeê. Ji gotina awazê Amê min a Mevraz, mamosta Hevraz Hesko. Slavê me ji bo wî hene. Slavê me ji bo wî hene. Ew min kiribû klîp jî ev stran. Berî sê meha hingî min daxist. Û ez hatim vê derê jî rastî min dixwest çendek el vir jî çêkim stranê. Em ê behs bikin. Ji xwe tu gelek cara tê jî tu klîpa jî li vir çê dike. Ya sipar me meraq kir tu 13 salî ji vir derket. Gelo te li vir dest bi hunerî kir yan li wê de? Rastî min li vê dê distrand hîna ez biçûç bû. Min gelek cara li mektebê distrand ji bo staza wana kir. Û ji ber wê jî stazê min yê mektebê digote min digo piştî ku ez çûm Almanya. Got min zanîbû tu nabe xwendekar bes min zanîbû tê bê hunermend. Erê 2012 13 hengî min dest pê kir fermî yanî nîzamî. Yani te li wê de dest pê kir? 2012 de. Yani ew zehmetî te nedît mamoste? Rastî zehmetî dibike neke heye. Bes yani gelekî sivika ji bo hunerê Ewropa gelkî yani ew derfet heye mirov karê stranê xwe hemî mesela de yani. Û tamburê jî tu li wir fêr bû? Erê tamburê min li wê de fêr bû lêxist. Li wê de kê ev yani te got derfet hene. Mamoste hene li wê dekê mezin. Na, Yani xwe tambura te gelek xweş e. Sağ spas. Me xwe yani xwe fêr kiriye tambura xwe me kêfam gelekî ji hunerê dihat û sazê. Yani ji min re weke hevalekî weke. Yani li gorî rixmê wir çûkaniya xwe çûyî wir jî yani her tiştî te rastî jî kurdî ye. Em vira girêdayîne yani em kesê ku ji mêj de çûne bi rastiyê ku gelek kem çûne Em gelekî bi welat ve girêdayî ne. Me tiştek ji bîr nekiriye yani dizane. Û nediştin bavê me wana kene tu mesela nav malbatê de çênabe hûn bi Almanî biaxivin yan ji zimanek. Divê bi zimanê Kurdî be li malê. Ji ber wilo jî me bêhtir yanî me di wextê me de hinekî gelkî pir zehmet bû. Kes yanî miletê me li wê dê kêm bû. Gelek yanî zarok di emrê me de diçûn yanî hingî çûn mektebê wana kê ziman jî ji bîr dikirin Kurdî. Yani heta zimanê we dayikê jî ji bîr dikirin. Bes elhamdulillah me me xwe girt. Na na zimanê we zimanê te eynê yê tirbespiyê xelkê tirbespiyê. Aşîtî me. Û xelkê aşîtî ye wala. Baş e destê te sax be. Her serkeftî be mamoste. Em strankî de guhdar kin. Îro hevalê me ser kamîra dibe em dixwazin dengî wî pir guhdar bikin. Spas em yeke dî ji wer bêjin. Me Derya Evînê me ji wer bêjin. Ê tamam kerem. Di wan herdu çavên te de gelekê bî yê min mire Di alboma wênên te de bîranînê min hîn pir in. Di wan herdu çavên te de gelek hêvî yê min mirin. Di alboma wênên te de bîranînê min hîn pir in. Ez lê virim ez û hêvî. Gelek xewne xweş bar kirin. Ez lê virim ez û evî aman. Gelek xewne xweş bar kirin. Ketine derya evîna te. Navê xema te li wan kirin. Ketine derya evîna te. Navê xema te li wan kirin. Heger zmirim çavên te de Xewnê te de wezê hebe. Ger nemînim di awaza kenê te de Dê rûn dikin çavên te de. Ez ê hebim, ez ê hebim Derengiya şeva te de Nava girê mûmên te de Ez ê hebim, ez ê hebim Derengiya şeva te de Nava gulê di destê te de ez ê hebim. Heger azman ji rengê wan herdu çava hez neke. Yan jî nêrgiz jî bîna bisk û demên te têr nebe. Heger azman jî rengê wan her du çava hez neke. Yan jî nêrgiz jî bîna bisk û demên te şerm neke. Sedhezar xanê û cezîrî ku pesnê te têr neke. Hîn jî dildarê evîna te ez im çavbelekê. Sedhezar xanê û cezîrî ku pesnê te têr neke. Hîn jî dildarê evîna te ez im çavbelekê. Oy dest sax be. Saet xweş. Destê te jî gelek spas. Ji xwe ev jî strana te bû. Ev jî strana min e. Ez bêjim tu stranê xêrî xwe nabêje. Ez stranê xêrî xwe jî yanî êgo ji mir tên yanî stranê min ez ez bêhtirê nake yan hem civat bêjî meselen programa bêjî stranê xwe dibêjim. Gelek stran gelek gelek stran ji min re tên stranê min gelek çêbûne. Berhemê te çi qas e mamoste zanib? Min nekirine berhem rastî. Stranê min hemû single in. Ez yeko yeko çê dikim. Erê. Ha. Te nekirî kasêt? Na kasêt me çê nekirin. Sedî ez çê nakim rastî. Wilo te dît jiyan guhertiye, hatiye guhertin mesela Social media. Yek straneke tenê neqênê û wê stranê dikê video klîp û stran û Bêtir dikeve dilê xelkê de yanî rastî. Berê hingî yanî xelkê bi kasêta çêdikir, bi CD'ya çêdikir. Bêguman. Ji nav yanî ji nav waqa strana du stran sê stran dihatin hilbijartin. Vêca ew tiştane nemaye. Ez dibêjim berhemê te ser 50 stranî hene. Aa çawa? Nêzî hefteyê bûye. Ha. 65 heftê stran çêbûye. Hemî gotin û awaz tu dinivîsîn? Na. Hemî na. Bêtirê wê nake te dît silavê me ji bo hemiya heye. Gelek helbestvan in hunermend. Yek jê Amîm Hevraz silavê me ji bo wî heye. Min gelek stranî gotina rastî û mamosta Ebdulselam Fato bavê bilind silavê me ji bo wî hene. Min gelek stranî wî jî gotina. Û Doktor Dirman Dêrik ew jî xelkê me yê Urmiye Îranê. Min gelek stranî wî jî gotina rastî. û û bavê viyan jî min stranî gotina Macid Ehmed hunermend e jî huma Adîlê min e jî. Guhdar bikê bikenê Beterbur jî bû Adîlê. Û kî jî hebû? Rastî ê got min wajbîr kin bere li me negirin gelek in pirin. Stran gelek ji mir tên rastî. Û Ehmed Emîn jî ew jî xelkê me yê Hesiça ye. Hûn ew li Holanda dijîne. Min du stran sê stranê wî jî got. Silavê me ji bo wî jî heye. Û awaz bêtir ti da tîne? Gelek berî niha min çêdikir rastî bi helal û hazir tên. Ne. Hazir ji mer tên em tevî dibêjin rastî cah ji mer tên a bêtirê ne. Yanî tu na tu gotin û awaza tu nanivîsîn tenê ji te re tên. Ez karim yanî çêkim. Ez karim strana jî çêkim, ez gotina jî çêkim, helbe yanî awaza jî çêkim. Bes wexta tên çima. Cana erê cana mirov dibêje dema hunermend strana bêje û awaz çêke û helbestê çêke ê helbestvan û ê em bêjin ê awaza çê dike feqîra karê wa ma çi? Tiştek nema hazir tê xweş e. Karê. Tişta hazir xweş e. Baş stranê te gelek xweş in. Gelek spas. Û ez dibêjim jî gelek yanî tên guhdar kirin jî. Eslûbê te, rengê te, tu rengê te bêtir li kê guhdar dikir? Rastî bêtir amêm hevraz gelekî eway li me hat yanî tesîrê gelkî li me heye. Hê zaroktî gelkî kêfa min jêr da stranî ne. Yani xortaniyayî nake ku mirov rê guhdar bike ya zû nake gelekî yani şebihê me heye gelekî ew. Û Ke alî deng ne? Ha, her straneke ku çê dike yani ê wî nake stran her sal strankê di duwa tenê çê dike. Û ji min re rê dike ew stranî nake ji cihê xwe digirin rastî. Erê. E baş. Ter serkeftî bi û ji xwe min hinekî behs bikin demê pêş dem binerin çi berhemê te hene. Ji xwe em hinek behsa em ê piştî stranê hinek behsa klîpên te bikin. Em ê bêjin. Ez zanim te klîpik jî vir çêkiribû. Te do xelas kir. Me do xelas kir. Westiyan jî rastiyeke kêmayiyê min jî hebin bera li min negirin hinkî nerehetim jî. Na na tişt nabe. Mesela deng de heke kêmayî hebe bera li me negirin. Dema zindî tê xwendin Kêmanî tune ne. Em ê piştî stranekê em ê behsa klîpa te ya du te te Xemnak. çê dikir. Belê, kerem bik. Yere şêrîn Evîna me bûye deryayî Gemiya hêviya winda kirê Di nav pêla Çira xweziya min lûlê Şewq û ronî qetê nemayî Bayê buhare bejna te. Ez rakirim ji xewn û xema Yara şêrîn, yara şêrîn Yara şêrîn evîna me bûye derya. Sorgul ji ba xezil bûye penc stirîne bin nirgiz Ne her gulek dide min bîn ku karîbim lê bibim diz Ne her esmerî dikevê dil ku karibim bikim hembiz Çinara baxe yarê Ravegirê de xeml û xêz Yara şêrîn Yara şêrîn Yara şêrîn evîna me Bûye deryayê. Her du çavên te wesmerê kanî derd û xeman e. Lêv ji zorê erxewanî rûdim heyva li ezman e. Du keziyên reş berba dibin bi ser çava de berdanayê. Dilara va bike dîlan îşev yarê li te mêvana. Yara şêrîn, yara şêrîn. Yara şêrîn evîna me bûye derya. Saet xweş. Gelek spas, saet xweş. Ev jî strana te yî. Ev jî ya min e erê. Ev stranên te hinekî zehmet in te got hunermend nikarin bêjin. Erê bira mixabin a. Yanî stran em hene ku ez ji xwe re yanî saza xwe lê nedim ji min re gelekî zehmet e. Ji bo jî ez dixwazim lê biborin grûpa me. Na ya tişt nabe bi te re alîkar in ew jî. Destê we sax be erê wala. Ji xwe berhemê te yî du jî ser xêrê bi. Spas a. Her serkeftî bi. Sax be. Ji xwe demekî nêzekî em ê bibînin. A ez hema ez vegerim malê di navbera dehrokî gerek ez wê stranê jî boşînim ser malperê xwe. Em hinekî behs bikin te çawa çêkir? Kî te re alîkar bû? Ev stran rastî min min cem civan reş ku te dît ji min re taswîra wê çêkir li vê derê li Qamişlo. Spasiya wa jî dikin bi rastî her tim tîme vê dê civan texsîr nake destê wa sax bê. Xorta hemiya jî. Û stran min li. Min li Batmanê min da çêkirin. Xelkê me Batmanê Weysel dibêjinê silavê min bo jî heye. Hemiya tê de kar kir rastî destê teva sax bê. Te li wir tomar kir? A li aliyê me Batmanê cem xortê me. Kurd Kurdê me ne yanî. Ha. Û naveroka stranê çi ye? Sipan. Evînî ye stran. Ha stran evînî. Ez bêhtirê evînî distrênim. Ha. Û gotin û awaz? Ev gotinê Xalid Omer in silavê me ji bo wî hene. Ew jî xelkê me yê Hesçe ye. Û awazayê jî Ehmed Emîn ew jî xwarzî wî ye. Silavê me ji bo jî wî jî bi rastî we her dua texsîr nekir destê wasan. Strana gelkî xweş e. Em ê bibînin. Demê pêş em ê bibînin. Hêviya Xwedê ye. Û ji xwe te stran gotiye. Min stran gotiye. Te stran gotiye. Baş ter serkeftî bi serkeftin ji bo te. Ji xwe yanî di demê pêş de ev strana yanî berhemê ê got çê dike ev e yan ji xeyrî wî hene? Rastî hîn çar pênc strana min jî hazir in min yanî min hiştine heta tedî hinek li vê derê biçek problem mer çêbûn mesela mizgîn. Te zanê belkî tê jî tî jî hatibû spasiya we jî dikim. Gelek spas. Hezar rehmet giyanê wî be. Mirî we jî bê gelek spas. Ji ber wê yekê min hinekî dilşikestî bûn me got heta careke dî xem nake tişt nabe. Erê wala. Tu gelek klîpên xwe li vir çêdike li Rojava. Her cara tu tê tu yekê çêdike. Rastiya li wir jî çêdikim ez nêvî li wir çêdikim nêvî ana li vir çêdikim. Gostên vê derê wilo yanî kêfa min tê xweşiyeke wê heye rastiyê li vê dê çêdikim. Nav dost û hevala da. Li wê derê ewqa dost nînin yanî mesela bi me re werin kar bikin. Hinek li wê derê zehmet e mesela. Li vê derê xortê me hene bi hevdû re kêfa me tê yanî. Hem ji xwe re bi hevdû re em sehbê jî dikin wek dê sehbetê û em ji xwe re stra klîpa xwe jî çêdikin. Yanî got fêm kir derfet li vir bêtir hene li wê. Bêtir ew sedî sada. Yani li wê derê em carna di saeta bi em bi erebê çin heta cihê got mesela taswîrekê tiştekî dûr in riyê me dûr in. Riya dûr in erê. Li vê derê Qamişlo ne dûr yani Amûdê vaya Qamişlo vaya ne dûr. Erê wala bajarê me herî dûr nîv saet in. Navê nawa. Na na ne dûr e. Gelekî baş. Baş ter serkeftî bû em ji xwe em û temaşevan jî em ê li bendî berhemê te yî nû bin klîpa te yî nû. Sîpan em çi guhdar kin ka em strankî di guhdar kin. Em ê straneke ji bo ev stran bi rastî stran ne ya min e. Ya dost hevalekî min ew ji hunermenda Îsa Îbrahîm silavê me bûyî heye. Strana rê vekin YPG. Ez û te min hev re bêjin heke me tu karibê bêjim te re. Tu jî got heka te xwest. Alîkar bin. Ser milan azadî ji we re xelat. Zarokê roja jînê merhema vê birînê Heviya dayik û bava rê vekin YPG'at Zarokê roja jînê merhema vê birînê Heviya dayik û bava rê vekin YPG'at Rê vekin YPG'at bi têlîl û bi stran Bû ku zava li ser mêlan azadî ji we re xelat. Xwezgîniyê rûmetê ew mêvanê cinnetê Şûrê destê edaletê rê vekin YPJ hat Xwezgîniyê rûmetê. Çavekên YPG hat bi tilîl û bi stran Bû guza ber ser mêlan azadî ji we re xelat Rêvekên YPG hat bi tilîl û bi stran Bû guza ber ser mêlan azadî ji we re xelat. Spas. Gelek spas ji bo te jî. Spas bo te jî. Stranekî xweş e ji xwe min dî em jî diyarî şervanê xwe. Şervanê me ya. Bi rastî tu ji bo wan ke tu çi bêjî hindika. Tu ji bo te helbest û stran û awaz tu çiqas jî bêjî hindika yanî. Belê. Belê gelek spas. Spas bo te. Saet xweş. Sağ. Ji xwe em hêdiyê jî digihêjin dawiya programê xwe. Rast. Ji xwe Destê me ji te nab mamoste. Lê em dixwazine pirsekî dawî gelek caran kesên ji derve tên dibêjin yanî ew derfet li wê dekê tune yê li yanî li welatên derve yanî 25 salê te tu li wir û gelek berhem te çêkirine. Yanî dibêjin gelek zehmetî li wê de hunermend dikişînin. Rast e hunermend zehmetiya dikişînin li wê dekê. Di aliyên Ti zehmetiyê nena ti zehmetiyê rastê nîne. Eksî wê ne ez karim wa bêjim. Bêhtir kesê hunermend li wê derê em tu bikê nekê yanî mesela aborî de jî Ewropa gelkî pêşketiya kar heye mirov karê bêhtir bi ser kevê yanî ew çi bêjim ew mecalayekî heye karê bêhtir strana çêkê Yani her kes kar dike li Ewropa, ne her kes li malê xwe nerûniştiye. Û ez bawer dikim perê her kesî hene li wê derê. Ez karim wilo bêjim, her kes karê çêke strana. Ez kesekî got bê wela zehmet e û ew nake ez karim wa bêjim problema wî ye. Yani tu dibêjî hunermend li kur bi dikare hunera xwe. Hunera xwe ew nake iştegalî jêr nabê. Kesek ku bixwaze bê hunermend divê yani hesabî wî tiştî bike, divê stranî hebin, berhemî hebin. Xelk dawet dike yani miletê me li benda strana dimîne ne. Çitê kesê me yani wa bêjin stranê me nû. Her sê meha çar meha ji mir dibêjin ka straneke nû nîne. Yani ew cumhur ew millet daxwaz dike yani. Yani hûn ti zehmetiya nakşîn di aliyê qeydkirinê de em bêjin tomarkirin, klîp, tu te behs kir hinekî. Zehmetiya wê nake min di mesela klîpa de carna min diçine riyê dûr bes wekî dî gelkî xweş e. Dostê me gelek wê dine û miletê me gelekî li Ewropa çêbûye rastî gelek hatine û derfet gelekî sivik bûye yani. Baş her serkeftî bi mamoste. Ji xwe em dibêjin em gihiştin dawiya programê xwe hêdî hêdî. Em ê xatirê xwe ji bînera bixwazin ji xwe stranekî din em ê ez û te em ê bi hev re bêjin strana şevê dîn. Ji ber Hevalê me yî ser kontrolê jî ew jî hemî dixwazin vê stranê. Em ê ji war bêjin. Em ê vê stranê dawî ez te bi dawî bikin. Ser çava. Belê ez ê xatirê xwe ji bînera bixwazim. Ser çava. Bîner û şopînerên hêja û delal. Em îşev jî bi hunermend Sîpan Hesko re gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Şevê dî di tariya çavên te de min xwe dî Şevê dî di nav bisk û porên te de min çandin hezar hêvî. Di nav bisk û parên te de bi çandin hezar hevî Şerbeta her du lêvên xwe te lê min kiriya xwezî Di deriya evîna te de ez çûme dinya kedî Şevê dî Ah şerbeta her du lêvên xwe Telê min kiriya xwezî Di derya evîna te de Ez çûme dinya kedî şevê dî. Xemrî û rengê sor gula Awaz û dengê bilbilayî Xemrî û rengê sor gulay Awaz û dengê bilbilayî. Rewşan û evîna dila min xweş kir şevê dî. Rewşan û evîna dila li min xweş kir şevê dî. Ah di tariya çavên te de, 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 di tariya çavên te de min xwe dî. Şeve dîsa di merg û çîmen Xeyalê rû dema bikin. Şeve dîsa di merg û çîmen Xeyalê rû dema bikin. Kulîlk û rûbar û rewşen min dê xewna xwe de dî. Kulîlk û rûbar û rewşen min dê xewna xwe de dî. Ah di tariya çavên te de, di tariya çavên te de, di tariya çavên te de, di tariya çavên te de. Di tariya çavên te de min xwe dî. Heger şeveq bê te were min navê çaven lê vekim yan jî tu bi rojê re here qet min navê lê meyzekim Heger şeveq bê te were min navê çaven lê vekim yan jî tu bi rojê re here Qet min navê lê meyzekim Min divê bi eşq û evînê peyvê xwe ez bi dar vekim Gava tu hatî şêrînê sebrê ser bejnê te vekim Di tariya çavên te de di tariya çavên te de di tariya çavên te de Di tariya çavên te de, di tariya çavên te de min xwe dî.